Gulîstan Ewaz, mamosteya zimanê Kurdî ji Almanya ji bajarê Bremenê li gel min e. Gulîstan tu bi xêr hatî. Gelek spas ji te re. Spasiya vê derfetê dikim. Gulîstan sax bî. Tu karî hinekî ji min re behsa proseya perwerdekirina zimanê Kurdî bikî li wê derê? Meselen li çend cihan kursan didî, çend xwendevanên te hene, Alman hene yan na yan jî tenê Kurd in? Belê. Bi xwe ez ji 2017an ez li derê li Almanyayê li eyaleta Bremen bi cih bûme û ji wê demê de hetanî roja îro kursên fêrkirina zimanê Kurdî berdewam in çi di hundir komelan de komelayên Kurdî û çi jî online. Bi xwe kursên online helbet kesên ku li kurs beşdar dibin ji welatên curbecur in ne tenê ku ji hundir Almanyayê Belê. Û weke din jî li Biderê ez li du komelan ez kursên kurdî didim, li komela Newroz û li komela ê Komkar Bremen. Xelk hez dike fêrî kurdî bibe? Yanî fêrî xwendin û nivîsandina kurdî bibe? Bi xwe hene. Hetanî roja îro û wê tim jî wê hebin. Lê ne wek ku em li bendê ne yan jî em di hêviya wê yekê de ne. Gelek malbatên Kurd piştî rewşa Sûriyê ku ez li ser Sûriyê Rojava ez biaxivim, gelek malbatên Kurd li viderê bi cih bûne. Û taybetî li bajarê me jî li eyaleta Bremen bi rastî malbatên Kurd pir in. Lê carna cihê mixabîniyê ye ku guhdanê didin bêhtir zimanên ku ez bêjim niha li dibistanan bi xwe zimanên curbecur jî hene tên fêrkirin, kurdî, erebî, tirkî û her wekî din. Yên ji Rojava tên li bi derê bi cih dibin, piranî malbatan guh didin ez bêjim kursên yan jî waneyên erebî li dibistanan. Tevî ku derfeta Derfeta waneyên kurdî li dibistanan bi fermî we bi dest xwe xistiye ji sala 1993 an li bi derê li eyaleta Bremen. Lê bi xwe em her em berdewam in di hişyarkirina malbatan de, em ranawestin bi rastî û hetanî ku ji me tê xwestin û em kanin fêrkirina zimanê kurdî bi xwe erka me ye. Em her wextek û wextekê em semîneran li dar dixin, em çalakiyan li dar dixin da ku em malbatên Kurd, dê û bavên Kurd bêhtir hişyar bikin ku li zimanê Kurdî xwedî derkevin, fêr bibin û zarokên xwe jî fêr bikin. Hûn tiştekî baş dikin. Materyalên li ber destê we çawa ne? Pirtûk meselen? Belê niha ez li ser xwe biaxivin, ser xwe ez biaxivim, ez bi xwe mamosteyeke ê di saziya fêrkirin û parastina zimanê Kurdî de me. Materyalên nav destên me de bi xwe pirtûkên me jî mamosteyên saziyê bi xwe çêkirine û me li viderê li Berlînê me dane çapkirin û ew niha li ber destên me ne. Û helbet weke din jî em bêjin yanî mamoste ne tenê divê tenê ew pirtûkên nav destên xwe de li wana vegerê na gelek materyalên din jî hene weke ez bêjim el pirtûkên din jî ên hînkirina zimanê Kurdî, rêzimanên Kurdî ez vedigerim. Gulîstan, tenê mesele fêrkirina zimanê Kurdî ye yan jî hûn tu dersên zanistî bi zimanê Kurdî didin? Tu berhem, Tu pirtûkên zanistî mesela weke cografya, weke matematîk, weke zanist, ilûm van tiştan e dîrok weke nimûne hûn didinek xwendekaran li wir? Belê, bi xwe ez bi xwe ez ne bi xwe hîn derfeta ku ez bi fermî li dibistanên fermî yên Almanî ez kursên Kurdî yan jî waneyên Kurdî bidim bi dest min neketiye. Tenê wek min gotî online û li komelon ez didim. Ji ber wê yekê bi xwe tenê ku ez di warê zimanê kurdî de me. Gulîstan meselen li ji me ez bi xwe ji bo xwe bêjim yanî ez bi xwe li derve ji pirtûkan fêrî kurdî bûme. Dîwanê Cegerxwîn bûye, Hawar bûye, Kovara Çiya bûye ku rehmetî Hemreş Reşo derdixist yanî hema hema ji vî rengî ez fêrî kurdî bûm. Tu çawa fêrî kurdî bûyî? Bi xwe piştî ku saziya fêrkirin û parastina zimanê kurdî li 2006an li Sûriyê li Helebê hate damezrandin, hate avakirin. Piştî wê demê li sala 2008an derfetek çê derfetek çêbû ku ez têkiliya xwe ez bi saziyê mamosteyên saziyê re bikim û bi rastî derfeteke baş bû û di wê demê de ez hînî zimanê kurdî bûm lê helbet bi xwe Hînbûna zimên bi dizî û di hundir malan de bû. Pêwendiyên we çawa ne? Yanî meselen tu weke mamosteyeke zimanê Kurdî, mamosteyên din jî gelek hene li li Almanya çi yên fermî weke mamoste li dibistanan kar dikin, Çi ciyên weke te li derve dersan didin? Pêwendiyên we hene? Ti komeleyên we, yekîtiya we heye? Belê. Bi xwe li viderê li 2019 li viderê li Eyaleta Bremen me komela civaka Kurdî ji bo hînkarî û perwerdeyê me ava kir. Ew jî serokê wê Doktor Zeredeşt Haco ye. Û helbet mamosteyên ku bi me re di vê komelê de hin ji mamosteyên ku ji sala nod û sisiyan 1993 bi fermî zimanên Kurdî fêr dikin Ew jî bi me re di komeleyê de ne, di komelê de ne û weke din jî ji mamosteyên Ewropa jî belê ji mamosteyên Ewropa jî bi me re di vê komelê de ne. Helbet têkiliyên me bi hevdu re baş in. Gelekî baş e. Ev kursên ku hûn didin bi beramber e yan belaş e? Na, bi xwe bi belaş e. Ew jî baş e. Belê, hetanî roja îro bi belaş bû. Lê weke din jî niha pirsgirêkek jî çêbûye ku tu dibînî wê werin beşdarî kursê bibin carek du du û em ê pirtûkên kurdî jî bixwendin û wê piştê xwe bidin û venegerin. Yani ev problema jî li ba me çêbûye. Lê ji sersala îsal û vir de me di saziya fêrkirin de Bi xwe me biryar stand ku em abûne em ji şagird û xwendekaran em bibin. Helbet lê bi xwe ew jî gel yanê bi rastî gelekî ew yanê 10 15 euro ne bêhtirî wî ye û kesê ku kare bide. Kesê ku kare bide bi xwe em vê abûneyê em ji wan dibin. Lê helbet Tevî wê yekê jî dîsa yanê carna cihê mixabîniyê ye ku hetanî dawiya kursê ku ez bêjim kursa destpêkê ê alfabet bi xwe sê meh çar meh berdewam dike hemû hetanî bi dawiyê bi ser nakin. Ev jî ne baş e. Yani yek çû gereke nabe her heftakê bimîne du heftan bimîne aciz bibe mezaca wî lê xist dev jê berde biçe nameşe yanî. Hat kursê we çend mehan dirêj dikin? Bi xwe asta yekê ez bêjim navbera sê meh hetanî çar mehan û bi xwe jî heftê waneyek tenê ye. Li tenê li dawiya heftê Ne gelek e. Ne gelek e û hêvî dikim xwendekarên te zêde bibin û malbat zarokên xwe bişînin dibistanan û û jî yanî ziman e mecbûr in zimanê xwe bizanibin fêr bibin. Doktor Zerdeşt Haco jî te behs kir dostekî min ê hêja ye kedkarekî zimanê kurdî ye bi rastî xizmeteke mezin kiriye. Silav bike eger te dît. Spas Gulîstan Awaz mamosteya zimanê kurdî ji Almanya ji bajarê Bremen. Serçavan spasiya we jî dikim. Serçav sax bin. Spas ji bo we jî temaşevanên hêja. Roja şemiyê em ê hev bibînin yanî sibê nayên lê Sureya wê li vir gultenê pêşkêş bike heta şemiyê saet heft bimînin di xweşiyê de mala we ava.